Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ragihand hejmara kesên nexweş bi vayrosa korona li cîhanê 300,000 kes derbas kir û nêzî 13,000 bi sedema korona canê xwe ji dest dane û nêzî 100,000 kes jî rizgar bûne. Dawîn amarên Wezareta Tenduristiya Cîhanê derbarê qurbaniyên vayrosa korona û hejmara kesên jê rizgar bûne ta îro roja yekşemê demijmêr di duê sibehê wisa ye. 304,334 kes li hemî welatên cîhanê bi koronayê ketine. 94,677 kes ji vayrosa korona rizgar bûne. 12,983 kesî bi nexweşiya korona jiyana xwe ji dest dane. Di çend rojên borî de gelek guhertin di rêjeya hejmarên belavbûn û jiyan ji destdanê de çêbûn. Li Çînê ku vayrosa koronayê anko Covid-19 jê dest pê kirbû û li cîhanê belav bû, roja înaborî 7 rewşên nû yê jiyan ji destdanê bi nexweşiya vayrosa korona hatine tomarkirin. Hejmara qurbaniyan gihişte 3,255 kesî. Hejmara giştî ya kesên nexweş bi korona li Çînê gihişte 81,005 kesî. Di guhertinê nû de ev e çend rojin rewşên belavbûnê li Îtalyayê ji bin destê hikûmeta Îtalî derket. Wekû hatiye ragihandin û hejmara qurbaniyan dawiyê gihiştî 793 kesî. Di encam de, hejmara giştî ya qurbaniyan ta roja yekşemê 22 Adarê demijmêr di duê sibehê bû 4,825 kesî. Bi vê encamê, Îtalya bilindtirîn rêjeya qurbaniyan li cîhanê tomar dike û Çînê jî derbas dike. Li Îranê ku welatê herî bêhtir korona lê belav bûye, piştî Îtalya û Çînê û li gorî ku herî dawî ragihandiye, di 24 demijmêrên borî de 123 kesî jiyana xwe ji dest daye. Hejmara giştî ya kesên ku jiyana xwe bi korona ji dest dane gihişte 1556 kesan. Li Sûriyê hevdemê ku rejîmê taniha ti rewş neragihandiye, jê derna medyayê cîhanî û erebî wekû Elquds el-Erebî û di nav de yên opozisyona Sûriyê jî tekez dikin ku nêzî 1000 girtî û binçavkiriyên Sûriyê di zindanên rejîmê de bi taybetî li zindana Edrayê li Şama paytexta Sûriyê bi koronayê ketiye û 204 girtî jiyana xwe ji dest dane û rewşa girtiyan û belavbûna koronayê di nav wan de pir xerab e û ji kontrolkirinê derketiye. Li Herêma Kurdistanê roja şemiyê Wezareta Tenduristiyê ragihand ku hejmara kesên bi koronayê ketine gihiştiye 54 kesî piştî ku di 24 demijmêrên borî de 7 kesên din pêketibûn û tenê yek kesî jiyana xwe ji dest daye. Li Iraqê 214 rewşên nexweşiya korona hatine tomarkirin. Li Tirkiyê taniha 607 kes bi koronayê ketine û 9 kesan jiyana xwe ji dest da. Li gorî hin jêderan êdî li cîhanê niha zêdetir ji milyar kesî çûn û hatina wan hatiye qedeğekirin. Ji ber matirsiya nexweşiya korona û belavbûna wê û qurbaniyên hatine tomarkirin di qedeğekirina çûn û hatinê û derketinê ji malan de ye. 600 milyon ji wan di 22 welatan de di qedeğekirina bi zorê de ne û êdî gelek welatan sînorê xwe bi derdora xwe re girtin. Li gorî hin jêderan êdî li cîhanê niha zêdetir ji milyar kesî çûn û hatina wan hatiye qedeğekirin. Ji ber matirsiya nexweşiya koronayê û belavbûna wê û qurbaniyên hatine tomarkirin di qedeğekirina çûn û hatinê û derketinê ji malan de ye. 600 milyon ji wan di 22 welatan de qedeğekirina bi zorê de ne û êdî gelek welatan sînorê xwe bi derdora xwe re girtin.